Yeka din dîsa Kurd dibêjin berê darê darê dixemilîne. Berê darê darê dixemilîne. Belê. Berê darê darê dixemilîne. Taban ber û dar evana bi hevdû tên girêdan. Berê darê wek dibe intaca darê, fêkiyê darê. Ev vê maneyê tê gotin. Welakin di heyata me ya îctîmaî de ez dibêjim çi intaca mirova hebe, çi intaca insan hebe ew wî dixemilîne. Sewaen zarokê te bin, sewaen karê te be, sewaen heta dikare bi siyasetê jî girêde. Karê te yê siyasî baş be, aweya te dixemilîne. Tu aqildar be, tu jîr be, ew karê te, ew xebata te te dixemilîne. Ev heya bi vê maneyê tê gotin. Îca teban teşbîh kirdi bi darê, dar bi îtîbar buharê û şînkayiyê berê wê, fêkiyê wê bi qedre lê darê dibê berê wê wê dixemilîne. Ez wilo dibêjim belkî ev mana wê.